Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sûretê Ehzab ayet 33 û 34. Rabbê alemê wiha ferman dike. Dibê gelî malbata pêxember, gelî pîrekê pêxember, dayikê mislimana. Weqerne fî buyûtîkunne. Di mala xwe de bisekinin û rûnin bi weqar. Û çi bikin wela teberrecne teberrucel cahiliyetil ûla. Weke dewra ewil a cehaletê teberrucê nekin. Teberruc çi ye? Ku pîrek xwe bixemilênê û xweşikatiya xwe derxê derva. Wadê ku derket xwe bixemilênê, xwe xweşik bikê û xweşikatiya xwe Derxê derva ev ya teberruc a. Rebbê alemê dibê teberrucê nekin. Weke dewra cehaletê. Em ji vir fam dikin wadê ku pîrekê mislimana xwe bixemilênin û derkevine derva û bala zilama bikişêne ser xwe, Xwedê Teala vê bi cehaletê tê nîşandan. Nîşana ku misliman ji dînê xwe paş ketina û a cahil in haya wa ji dînê wa nîna. Lewra komeleke misliman, pîrekine mislimanê ku haya wa ji dînê wa hebe bi vî hawayî teberrucê nakin, xwe naxemilênin û dernakevine derva. Û çi bikin? Rebbê alemê dîsa ferman dike dibê nimêja xwe bikin bi berdewamî, zekata malê xwe bidin û îtaiya Xuda û Resûlê wî bikin. Muheqeq Xwedê Teala bi van pend û şîreta dixwaze ku qirêjê û pîsîtiyê ser we rake. Û dîsa tiştê ayet û hikmetê ku di mala we de têne xwendin bêne bîra xwe. Piştî ku Rebbê me emrê dayikê me, dayikê misliman e bi vî tiştî dike, naxwe lazim e pîrekê misliman jî dayikê xwe ji xwe re mînak bigirin. Ne ku yanî tu em bêjin ji pîrekê pêxember tenê re ya, ji hemû pîrekê, di şexsiyeta pîrekê pêxember de ji hemû pîrekê mislimanan re wilo ya. Naxwe gelî xwişkê misliman, wadê ku hûn derketine derva, xweşkatiyê xwe û xemlê xwe nehêlin ku ji helaliyê we pê ve kesî dî pê bihesê, kesî dî pê bibînê. Û dîsa ev ayê teşwîqa mislimana pîrekê bawermenda dike ku cihê sekna we mala wa ya, ne sûk in, ne dikan in, ne dever in, ne bi filan bêhvan in. Cihê sekna wa a xweş, a rehet mala wa ya. Wa axiru dawana enil hemdulillahî rabbil alemîn.